Pirsa çarenivîsa sê Kurdên di nav grûpên çekdar de li Efrînê tê kirin ku ev e demeke hatine revandin û tu agahî li ser wan tune ne. Mihemed Şêx ku bi bavê Meryem Heskawî tê naskirin, xelkê Serê Kaniyê ye û serokê Lîwaya Ehrar Kurd Ketîbeya Meşal Tumo ye. Ji demekê ve winda ye û tê gumankirin ku li cem grûpa Sultan Murad be, ji ber ku ji heman grûpê dihate xwestin û daxuyanî jî bi Ebu Meryem Heskawî derxist. İsa Kedlo ku bi Ebu Meryem Efrînê tê naskirin, xelkê Efrînê gundê Celemê ye. Ew jî serokê grûpa Swar Efrîn e, herwiha Mesûd Îbo ku bi Ebu Mecid Komala tê naskirin, ew jî serkirdeyekî grûpa Ehvad Salaheddîn e û xelkê bajarê Babê yê Helebê ye. Ji demeke dûr ve her sê navborî li Efrînê nediyar û bi tenê daxuyanî derbarê Ebu Meryem Heskawî ji aliyê grûpa Sultan Murad ve derketiye û tê de hatiye ku Heskawî ji ber dûseyên cuda hate binçavkirin. Li piştî heyvekê ji girtinê karî bû xwe ji nav lepên wan rizgar bike û bireve. Di daxuyaniya Sultan Murad de ku di 21 Maya heftan sala 2018 hatibû belavkirin, ji grûpên çekdar yên Efrînê dixwaze ku Heskawî radestî wî bike û li gor jê derên xwecihî dibêjin ku tê gumankirin ku hatibe terorkirin. Ebu Meryem Heskawî û Ebu Meryem Efrînî û Ebu Mecid Komala ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar derbasî Efrînê bibûn û pişt re winda bûn û ta roja weke îro tu zanyarî li ser wan tune ne. Di heftê meha şeşan fermandarekî Kurd yê Cebha Şamî Ehmed Misto ji aliyê grûpên Nenaz ve hatibû armanc kirin. Lê piştî dîtina çareseriyê careke din vegeriyaya Efrînê.